Îro reng, raman, axaftûn ji ceribandinê jinên ciwan pir caran nayê dîtin. Lê jinên ciwan kevirê bingehînê civakê ne. Di her qadê de ji bo jiyanê difikirin, berhem didin û guhertinê çêdikin. Axaftin û pratika wan tenê îro ve nabêje. Dîrokê ve dibêje û pêşerojê li ser bingeha jiyana azad ava dike. Beijing Medya, platformekî medya dijîtal e ku ji bo dîtînbûna deng, raman û berhemdana jinan hatine damezrandin. Ew ne tenê bi navê jinan axaftinê, qadekî weşanê ava dike ku jin her derê bi zimanê xwe ya xwe bibêjin. Weşanên me perspektîfa azadiya jinan û têgihiştina civaka demokratîk û ekolojîk wekî bingeh digre. Ew diyar dike ku têkoşîn û serpehatiyê tevgerê jinanê cuda, dengên cuda û bîrê cuda dikarin bi hev re hebin. Her berhemê ku li ser vê bingehê tê amadekirin, ji paceyekî dina jiyanê ji jinan re dinêre. Li ser vê bingehê di malpera me de 6-5 yanî kategorî hene. Kategorîya binêrîna jinên ciwan, ramana jinên ciwan derbarê jiyan, civak û azadiyê bi perspektîfekî cuda vedibêje û analîz dike. Di beşa şopdarên ma de, dîroka têkoşîna jinan, mîrata berxwedanê û şopê koştina tîne îro. Pênûsa keziyan, berhemê ramyarî, polîtîk û edebî yê jinên ciwan li vir kom dike. Di beşa jin û çand de, çand, huner û jiyanê bi serpêhatiya jinan re alaqedar dike û ji bo parastina va çandan teşwîq dike. Di beşa atölye de jî rêya berhemdana hevpar, fêrbûna bi mijarê cuda û parvekirina îdeolojîk polîtîk zêde dike. Külliyata jinan, berhevoka dîrokî, çandî û ramaniya jinan dike beşekî ji bîra giştî. Beijing Medya, ji bilê Kurdî bi weşanê xwe yê Tirkî jî dengê jinan bi zimanê cuda mezin û bilind dike. Girîngî dide avakirinekî pirekî di navbera zimanan de û xuyakirina serpêhatiyê hevbeşiyê jinan. Medya ne tenê qadekî raganina nûçeyane. Ew heman demê qadekî ye ku tê de bîr, çand û raman tê berhemandin. Beijing Medya armanc dike ku axaftin û serpêhatî bi berhemdana jinên ciwan bi vê qadê xuya bike. Ji ber ku her axaftina jinekê şopekî kulbîra giştî de têhiştin. Her berhemdana jina ciwan jî beşek ji jiyana azadtir û demokratîktir e. Ji bo xuyakirina têkoşîna jinên ciwan, bi hev re med hesabê dijîtal medyada bişopînin û parve bikin.